Bînanên TRT Kurdiyê silav û rêz bînerên ezîz û hêja û bi xêr hatin bernameya dawiya heftê. Sibeha we, roja we, dawiya hefta bi xêr û xweşî, bi şahî coşî derbas be. Ji xwe em ji bo dawiya hefta we xweştir û baştir derbas be pêşberên we ne. Em ê pêşiyê spasiya xwe orkestra xwe hêja bikin. Stranbêj Emîne Yiğit mala te ava, deng û dilê te sax be tu her bêjî. Muzîkjen Gökhan Yiğit, Îsmaîl Kabaci dest û dilê we sax be, mala we ava be. Bînerên ezîz di vê bernameyê de her hefte em li ser rengên jiyanê li ser mijareke di nav jiyana me de sekinin. Mijara me îro bi rastî di nav rengan de rengên herî xweş, rengên herî bextewar e. Em ê îro li ser dayîkbûnê bisekinin û biaxivin ji ber ku îro roja dayîka ye. Bi vî munasebetê ez roja hemû dayîkan pîroz dikim. Bi taybetî jî roja dayîka xwe pîroz dikim û roja dayîka zarokê xwe pîroz dikim. Îro du mêvanê me gelek qedirbilind û hêja li gel me ne, hem dayîk in û hem jî mamoste ne. Niha ez ê bizvirim mêvanê xwe, pêşî ez dixwazim diyariya wan bidim ji ber munasebeta roja dayîkan kerem bikin. Roja we mimbarek pîroz be, Musa. Roja we mimbarek pîroz be. Zor spas, sax be. Eva jî ya stranbêja me, ew jî dayîkeke nû ye. Roja we pîroz be. Gelek sax bî, sax. Belê, hem dayik û him mamosteyê perwerdehiya malbatê Havva Mut. Mamoste ser çava ser sera hatî. Ser çavê te ser gula spas dikim. Tu baş î înşallah. Baş im elhemdulillah jî baş im. Gelek spas dikim. Em bi kurtasî te nas bikim mamoste. Dibe. Ez ez karim bêjim mamoste belê teqewit bûm dîsa jî mamostetî dibêm teqewit. Xwe dêtî mamostetî heya meriv heve xilas nabe belê. Erê heta bi mirê nê dewam dike. Xwedê dereng bide wisa bibêjin. Spas. Mamostetiya malbata min kir 24 sal. Ji ber wê yekê zî di vî roja pîroz da ez berî her tiştî roja dayika pîroz dikim. Ê ji min piçûktir, ê ji min meztir qet cuda nine. Ez destê gişa radimîsim û roja wan pîroz dikim. Em jî destê hemû dayika radimîsim mala we ava gelek spas dikim û mêvana me yê dinê mamoste Rezan Yalçin Çoban mamoste tu jî ser çava ser sera hatî. Gelek sax bî mamoste serçavê nêşê. Roja we jî pîroz be. Gelek sax bin. Bi rastî kêfxweş im. Bi diyarîkî xweş dest pê kir. Yani diyarîkî piçûk e lê belê hûn mezin qebûl bikin. Ne pir mezin e, ne pir mezin e. Bila dê tev di nav gulan de bin. Di nav gulên sor de bin, xweşik de bin. Her tim dilê wan wek gula geş be, wisa bibêjin. Roja dayikan pîroz be. Roja dayika min jî pîroz be. Ez jî dayikekê 28 mehî me. Keçeke min heye pir piçûk e û navê wê jî Hêlîn Zîn e. Ez jê pir hez dikim. Silavê dişinim jê re. Ez dixwazim ev bername jê re diyarî be. Gelek spas Ez gelek spas dikim ji malbata TRT Kurdî re jî îro wek diyarîk min vexwendiye vira ev jî bo min tiştekî pir pîroz e. Mala ava gelek spas. Bi kurtasî em te jî nas bikin. Ez ji Mûşê me, ji nave ji navçeya Kopê. Dûra sala 2010 da hatim Wanê li Zanîngehê Yüzüncü Yılê mamostetiyê ya beşa fenê min xwend û ev 12 sal e jî ez mamostetiyê dikim. Gelek spas dikim mala te ava. Li ser vê mijarê hevalê me vetirek amade kirine. Pêşî em vetira xwe temaşe bikin paşê dest bi mijara xwe bikin. Gelek sax. Belê bînen ezîz niha yê vetera me were li ser ekranê we pişt veterê em ê dîsa li gel hev bin. Kerem bikin. Dayik tê çi wateyê ji bo te? Dayik ji bona min jiyan e. Dayik ji bona me heyat e. Dayik tune be em jî tune ne. Wek ronayî ne ne heyata me de ne. Dayik ji bo me qîmet e. Hebûna me ye piştî Xwedê Teala. Dayik li ber me pir qîmet e, girîng e. Rometa me ye dayika me. Dayik ji bo me weke heyvekê ye. Berî me ew çêbûye em jî jê çêbûne. Ji bê wilo dayik li ber me pir qîmet e. Em gelekî jê hez dikin silav û rêza xwe jê re dişênin. Ji bo wêna jî ez roja dayika hemiya pîroz dikim û tê me destê te ve. Dayik ji bo min her tişt e. Dayik dînê me bîle dibêje dibê cinet di binê nigê dayika de ye. Dayik heft qas bi qedr e, di dû Xwedê re dayik e û di dû însana re jî her tişt e ji bo însan. Însanekî ku dayika wî neke zû emir bide, rehmet bike û dibînin bi nava însanetiyê çiqas xwe kêm dibîne. Ji bo wê dayik mal e, dayik pişt e, dayik zane ye, bûne. Dayik bi kelîmakê ez nikarim zaf Çiqas wesfê dayikê bi min dike, dayik ji bo me her tişt e. Roja dayika pîroz dikim tême destê di serî de tême destê diya xwe dayika xwe û temamê dayika. Bav pişte dê her tişt e. Dê ji zarokatiyê û heta mezinatiyê jî pişta destê wê ser pişta zaroka ye. Lewma jî dibêjim îro roja dayika ye. Roja min pîroz be. Dayik tê çi manê dayik tê weke semyanê malê ye ji min re. Dê jiyana me ye, dayik jiyana me ye. Zûre cê çêdibe ji axir heya axur. Tim û dayim jî dîreka malê ye. Dayik ji bo min her tişt e. Dayik dila mala ronayiya jiyanê ye. Dayik hebûna xweşiyê ye. Ez roja dayika pîroz dikim, Xweda dayika serê me kêm neke. Yanî dayik hemû tiştê me ne, diye me ne, nav seriye, bên dê. Yanî diye me tune bû, em jî tê tune bû ana. Yanî dayik sa nakevê kelîma. Anlameyî zaf mezin e. Ji wê de em dibên dayik jiyan e. Yani anlameyê em mezin dayik jiyan e. Roja dayik. Jiyan bi dayikê re xweş e. Roja dayikan pîroz û bimbarek be. Dubare silav û rêz bînerên ezîz û hêja, îro mijara me li ser dayîka be, em îro li ser dayîk û dayîkbûnê biaxivin. Ger hûn jî dixwazin gilî, gazinc an pirsê xwe an jî fikir ramanê xwe ji me re bişînin dikarin bi rêya WhatsAppê me re mesaj û peyamê xwe bişînin. Numara WhatsAppa me 0526 657 53 62 ez dîsa dubare bikim 0526 657 53 62. Ger hûn jî hazir bin em dest bi mijara xwe dikin. Mamoste em bêjin dubare hûn bi xêr hatin. Spas. Bi rastî ve tere hinekî min hêstiyar kir û gelek tiştê girîng jî gotin bi taybetî jî ev peyva de kete pêşê got dayik her tişt e. Erê. Yanî gelek kes ev hata di nav me de gotinekî berê ye jî dibê bav pişt e û dayik her tişt e. Bi rastî jî li gorî min jî dayik her tişt e. Ji ez dixwazim li gorî we mana dayikê, peyva dayikê tê çi manê? Kerem kin. Em li koka wî navê mêze bikin dayik li ser dayînê, koka wî dayîn e. Û tiştekî balkêş bibêjim, di nava di navê Xwedê de jî kok dayîn e. Xweda. Xweda. Di Xweda de zî dayîn heye, di dayikê de jî dayîn heye. Li gorî viya em bifikirin wê demê girîngiya dayik jî derdikeve holê dibêjim. Gelek spas dikim ji xwe û ev dînê me de jî dibê cinet li bin lingê dayikan de ye. Ev tiştê gelek girîng e û gelek qedir qîmetê ji de dayika. Erê yanî dest na. Dest jî na, çav jî na, rû jî na di bin lingê dayika de dibêjin. Mala we wa saet xweş. Mamoste dayikbûn hûn jî dayikeke nû ne ev bêjin dayikbûn berpirsiyariyeke yan jî hêsteke çawa çêdibe ev dayikbûn? Gelek spas ji bo pirsê. Mamoste ewilî em bêjin jiyan heyat rêwîtiyek e. Belê. Yani dest pê dike, didome û diqede. Di vê rêwîtiyê de ji dayikbûn heye, dûra hînbûn ve berdewama heyatê heye, dûra jî xilasbûn heye û em dixwazin xilasbûneke xweşik, serkeft be ji bo her mirovî mirovê û bi xisûsî ji bo zarokê me. Gava ku em dixwazin bibin dê, dûra em dixwazin zarokek me çêbe û em dixwazin mêze kin ev xwestin tiştekî muhîm e. Ji kê dixwazin? Em ji Xwedayê xwe dixwazin. Wek çi? Wek emanetek. Yani em ji bo kêfê, ê ji bo nefsê, ji bo tiştekî ji bo civakê em bixwazin, ew tiştekî wilo nîne. Ev xwestin tiştekî wisa ye ku em ji Xwedê emanetek dixwazin. Lazim e ku em ê wî baş bifikirin. Emanet çi ye? Lazim e ku em li ser emanetê Emanetê em biparêzin, li ser emanetê bixebitin û emanetê em ê çawa bigihîjin? Yani ev tiştekî pir muhîm e. Ê ez emanetê ji Xwedê dixwazim, ew çax lazim e ku ez baş lê mêze bikim. Ev berpirsiyariyê tîne. Yani ez dibêjim belê min zarokek xwest ji bo jiyana xwe de, ji bo hevaltî bike ji bo jiyana min, xweşiyê bîne li ser jiyana min, min xwest, ê Xwedê mizgînî da û da. Ji bo dayikan tev dibêjim, ew mizginî me ji Xwedê hildaye ew çax lazim e ku em berpirsiyarîkî mezin jî hildin li ser milê xwe. Ji bo wê bareke. Lê bareke pir xweş e. Yanî em nebêjin ku bareke û em jê aciz dibin. Bi dildarî. Bi dildarî, bi xweşî, şevên bêxew. Mêzekin ez her tim dibêjim gava ku ez xwarinê didim keça xwe ez têr dibim. Yan ez nexwim jî ez têr dibim. Gava ku ew li xwe dike ez dibêm min li xwe kir tiştên herî baş. Gava gava ku keçika min an jî dê her her dê jî wer difikire gava ku radizên ez dibêm ew bêxewbûna çavê min ji holê rabû çû. Ev berpirsiyarêk ye û Hezkirinê jî we got hêsteke an berpirsiyariyek e. Belê berpirsiyarî ye ji ber ku em emanetek dixwazin ji Xwedê bila ew her tim di hişê me de vekirî be. A duduyan jî hêstek e ku ew jî nayê vekirin zêde em nikarin hêstê xwe li vir kûrahî vekin ji ber ku hêsteke îlahî ye ew jî nîmeteke mezin e. Mamosta heya meriv nebe dayik ev hêsta tune yan jî ez yanî ez vî dinihêrim bi taybetî jî û Keçikên piçûk. Belê. Yanî ku gava çawa ku em dibêjin aqilbalîx bû çawa ku heşê wan tê serî wan wek dayikekî tev digerin lîstikê xwe da û wek dayikekî yan yê xwe piçûktir jî birayê xwe be û xwişkê xwe be wek dayikekî tev digerin. Ez bawer im eva yanî di hemû qîza de heye. Ne bes zarokekî wan hebe. Yanî di nav jiyana we de hemû wek dayikekî tev digerin. Belê, belê. Yanî eva ne bes ku zarokê wan hebe meriv wan re bêje dayî. Belê belê rast. Hêsteke cuda ye. Rast e hêsteke bi rastî cuda ye mamoste te jî got. Yan ev tiştekî fitrî ye ji ber ku tiştekî zelal e, tiştekî qirêj nîne û tiştên ku xwezayî ye, tiştekî ku qirêj nebûye hêst jî tê xuyan. Hêst jî tê xuyan wayê berçav dibe. Ji bo wê pirsa te ez bêjim bersiva wê hem hêsteke girîng e hem jî berpirsiyarek e. Yek ji yekî zêdetir nîne lê berpirsiyarî jî bi hêzkirinê ve rêva diçe. Ew jî tiştekî pir muhîm e. Bi dildariyê ve rêve diçe. Mala we ava siheta we xweş. Mamoste Hewa îja min hinekî werin li ser û cihê jina bi taybetî jî cihê dayikê û di nav civakê de çima wisa girîng e? Ana jin an jî em bêjin bi taybetî dayik bi sê cûre ve divê girîngiya wî heye. Ji alî zarokan ve, ji alî malbatê ve û ji alî civak ve. Ev her sê xal jî bi heve têkildar e. Dema ku em li ser mîna ku mamoste qal kir, li ser ol jî em bifikirin, li ser humanîzmê em bifikirin, em li ser bêjin felsefe bifikirin, li her alî ve em bifikirin jî ev girîngiya jina û dayika wateya wan yek e. Yani ev cûre cûre ne lê belê wateya wan yani hevpar e. Ji alî civakî ku em bifikirin bi rastî civak ji malbata pêk tê. Malbat dendikê civakê ye. Lê dayik jin stûna malbatê ye. Em karin viya bibêjin. Stûna malbatê ye. Civakê jî amade dike ji bo nifşên nû jî ana em çixa bêjin belê em perwerde dibin derva û bi taybetî ez ser mêra diaxivim diçin derva tên vir da lê belê mamosteyê wan ewil dayik e. Erê mamosteyê mirov ê yekemîn dayik e. Yanî ev ya em divê ji bîr nekin. Dayik mesela fîlozofekî heye Erîk Fromm fîlozofekî navdar e. Hem civaknas e, hem dîro psîkolog e, hem fîlozofekî navdar e. Dibêje dayik çavkaniya jiyanê ye. Çavkaniya jiyanê. Ax e û xweza ye û em ji nava wî dertên. Yanî bi kurtasî girîngiya dayik haniye ziman. Û mesela ez mînakekî din jî bidim Hezretî Elî dibêje ji dayikan re rêzdar bin. Ji ber ku dayik jin dayikatiya mirovahiyê dikin. Jin dayikatiya mirovahiyê dikin. Yanî dayik tenê zarok nayne cîhanê, civakê tîne cîhanê. Em em herçiyê mezin 20 sal, 30 sal berê. Em di bin destê dayikekî bûn. Zarokê vî demê qasê 20 sal 30 sal şûnda mezinê civaka Civak ne ona ji bin dê û bav em wisa dibêjin. Erê ji ber wê yekê giringiya dayika gelek e û di dema ku em bifikirin di dînê Pisimaniyetê gava din te jî got Pêxemberê me ji bo girîngiya dayika gelek tişt gotine. Ez ê mînakekî bidim dibê qayîlbûna Xweda di qayîlbûna dê û bava de ye. Xezeba Xweda jî dîsa di qayîlbûna dê û bava de ye. Ev ya însan dema ku bifikire barekî gelekî giran e, hevokekî gelekî bi taybet e. Em li sûreya pirtûka pîroz da ku bifikirin, ez dibêm sûreya Loqman û sûreya Îsra da qal dike, dibê Xwedê dibêje ku rêzdarê dê û bava bin. Ev ya fermanê min e. Yanî peyva ferman di her tiştî de nayne gotin her bikaranî. Erê Xwedê diviya de dibê ev fermanê min e. Rêzdara dê û bava bin. Ne pêşniyar e. Ferman e. Ferman e. Dibê rêzdar bin ji dê û bavê xwe re. Ji bo min re şukurkar bin, ji bo dê bavê xwe re spasdar bin. Û di Încîlê de zî qal dike, di wê de zî dibêje ku ji dê û bavê xwe re rêzdar bin. Rêzdarî di vê de jî heye. Divê dema ku hûn rêzdar bin wê demê ez ê temenê we dirêj bikim. Ê Xwedê zane ev ya ji bo mirova re çiqas tiştekî girîng e. Yani em her kes dibêjin kî bira jiyana me jiyanekî dirêj be. Ji bo wî zî Xwedê Teala dibê di Încîlê de dibê ji dê û bavê xwe re rêzdar bin ez ê wê demê temenê we dirêj bikim. Di Tewratê de tiştekî din ê dibêje. Di wê de jî dibêje kî dîsa Dayik çawa ku zarokê xwe teselî dikin, ez ê jî we teselî bikim, wiha teselî bikim. Yanî ji bo teselîbûna xwe Xwedê teselîbûna dayikê mînak dide. Teselîbûna xwe û ê dayikê dide ber hev. Ev tiştekî pir girîng e ne wisa? Yanî di Încîlê de, Tewratê de û di Quranî Kerîm de, di van pirtûkê pîroz de Xwedê her tim fermana xwe wisa nîşan daye û dibe ku yanî ez bêjim referansa her kesî dîn nine, ol nine. Hinekî ji alî humanîzmê ve difikire. Hinekî qet baweriya wî jî tune ye. Lê belê ew mirov jî dizanin ku girîngiya jina, girîngiya dayika li ser civakê, li ser jiyana cîhanê pir bandora wî heye. Li ser tenê zarokan na, li ser civakê bandora wî gelek e. Bi vî awê jî gawa ku em difikirin erê bi zanebûnê însaniyet hatiye rewşekî gelekî pêş lê di tevgerê de pirsgirêke ne. Mixabin. Yanî Em ê niha werin li ser pirsgirkê jina jî me yê dayikan jî em hemû tiştê qala tiştê baş dikin lê mixabin tiştê neyînî jî nav jiyana wan de hene. Erê. Yanî zanebûn têr nine. Dibe ku hûn her tişt bizanibin lê ku hûn di jiyana xwe de ewî zanebûnê bi kar neyînin qîmeta wî namîne. Pirsgirêka însaniyetê ev e. Yanî em nezan ninin. Em zanebûn gelekî pêş ve çiye lê di tevgerê de gelek pirsgirêk hene. Siheta xweş em zêde we newestin bila stranek bibêje û pişt stranê em diza berdewam bikin. Kerem. Saet xweş malê ava deng li dinê be. Mamosta Rezan em hinek jî werin yanî ev jiyana me yê modern wisa dibêjin vî demê re dema modern. Vî demê de jin an jî em bêjin dayîk zêdetir bi hêz bûn yan jî ev jiyana modern wan zêdetir diwestîne? Belê. Yanî bi rastî dê jî mirov jî dem çawa diguhere hêstê wan jî, fikrên wan jî, agahiyên wan jî lazim e ku wek demê biguhere xwe amade bikin yanî xwe xurttir bikin. Çiqas şert û mercên zehmet jî hebe dê û bav jî bi rastî mirov jî bi rastî lazim e ku bi hêztir bin, xurttir bin. Yanî ez dixwazim vira peyvek. Tîne holê. Mesela ez li ser difikirim belê em hin cara dibêjin di ewilî însanên di demên berê de hatine di rihê giyanê têkoşînê jî ji wan re hebûn. Em bêjin dûra dibêje berdewam dike însanên mirovên xurttir, hêztir jî dibêje demên xweş tîne bi xwe re. Demên xweş ava dikin. Yani ez rihê min, agahiyên min, zanistiya min çiqas xurttir be, min çiqas xwe wek mirov min xurttir kiribe, pêş ve biribe, ewqas demên xweş jî tê. Dîsa bi rihê têkoşînê ve ew tê. Di rihê mucadeleyê ve tê derdikeve holê. Belê dibê demên xweş tê, demên xweş jî bi xwe re însanên mirovên lewaz, ciliz tîne. Qels. Qels. Ji bo çi? Ji bo çi mamoste? Ji ber ku rehetî çêdibe yanê. Di her tiştî de rehetî çêdibe. Yanî di telefon, di înternetê de, di xwarin vexwarinê de de destê me digihîje her tiştê. Ez vira paragrafek vekim, diya min her tim dibêje gava hûn ji dayik bûbûn zehmetî pir hebû. Yanî di paqijkirina zarokekî de dest pê bikin, di xwarin vexwarina zarokê de pir kêmasî hebûn. Yanî belkî kesên pêş televîzyonê de jî difikirin dibêjin me çi dida zarokê xwe? Tê bîra min ji me re digotin nan û penîr û çay. Me dixist nava hevdu û zeliqand dû re wek dixist wek mama, wek xwarinek dida zarokên xwe. Bê nava nan didan. Mamoste nava nan bi çay hinek şekir davîtine navê wek. Mamoste niha na. Niha bi rastî me got demên xweş hatine belê însanên mirov mirovên lewaz ciliz bi xwe re anîne û vêga rehetî çêbûye û avokado nebe ez keçika xwe nikarim xwedî bikim. Tiştekî wisa hatiye holê. Ez yên wisa re dibêjim dayikên pirtûkan. Belê yanî bi rastî bi xwe re çi anî te dewam dike Îbn Haldun gerçekten pisporekî pir ew ke navdar e hûn zanin û dibêje însanên mirovên lewaz jî dîsa bi xwe re demên dijwar tînin. Zehmetî tînin ku em di vir de Bi rastî paradokseke mezin e jî. Belê belê destpêkirin û xilasbûn. Dawîbûn em. Belê derdorê xwe dizivire, diguhere. Yanî medeniyet jî wiha ye. Medeniyet jî dest pê dike, dijî, dû re xilas dibe. Lê di vê meseleyê de gerçekten dê çawa ye? Em ê dê têxin kîjan cihî? Û mêzekin di ewkê de vetereyê de jî hin kes gotin, gotin belê dê xwedîkirina zarokê berpirsiyarê wê ye, lê xwedîkirina mezinkirina zarok jî avakirina medeniyetek e, avakirina civakek e. Lazim e ku em vê hêlê de mêze bikin yanî. Belê dê di nav civakê de cihê wî cihekî gelek rêzdar e lazim e ku em bi rêzê jê re bînin û gelek tiştekî yan cihekî bi rastî taybet e. Mamoste bes rêzdarî bes e ji bo jina. Na. Em hinekî ser vî pisekîn. Em jî belê rêzdar lê me bes rêzdarî em jê re hurmetê bikin bes e ji bo jina. Em werin wira gelek spas pirsekî pir baş bi. Em werin wira. Civak dê dixin cîkî dixin cîkî performans. Yanî mînak ez bêjim performansa te ya dêtiyê pir baş e. Belê. Pir baş e. Performansa ê din ne baş e. Lê însan performansek nîne mamoste. Însan bi rastî dê tevahiyek e. Em bêjin bütün. Belê. Yanî ez tevahî kim, ez mirov im. Ez Bi her tiştê însan xwe, im. ne bi dayikbûna Hêstê xwe min tenê. heye belê. Ez mirov, ez dayik im. Ez însan im. Hêstê min heye. Ez ê bigirîm û bikenim. Heyata min heye. Heyata min bes bi. Biqeherî, bi hêrs bî, ew yanî em nav cîhanê de ye. Tebî kî yanî belê zaroka min heye, ez dê me û tu bibe her tişt. Û cîhana nû xaniman, dayikan re tiştek dibêje. Dibêje xweş be. Xweş bixuyê. Xweş biaxive. Zarokê xwe xwe baş mêzeke. Ser taybetî ser dîtbariyê. Belê. Pir tişt dike rêz û dû re tiştek dibêje. Ew min pir hêstiyar dike û ez gerçekten aciz dibim. Dibê belê her tişt be. Bê kêmasî qebûl nake. Kêmasî qebûl nake. Ku mamoste gotî. Kêmasî qebûl nake. Yani dibêje bila performansa te di her tiştî de xweş be. Mêzekin ew hêst em ewqas xwe zana dizanin. Ve dihesibînin. Dihesibînin û xeyreta me jî ew e. Em dibêjin em ê bizanibin ji ber ku em wek mirovekî lazim e ku em bizanibin tişta bizanibin û hînkirin neqede. Yanî ev jiyan tiştê din ê qebûl neke dibê her tim tu pêş ve herî. Lazim e ku em pêş ve bin di her tiştî de ji ber ku yanî jiyan diguhere ê mirov hêstê mirov diguhere lazim e ku tiştê mesela agahiyên nû dertên lazim e ku em teqîb bikin xusûsî em mamoste ne jî ji xwe tiştekî wilo tune ye ku em malê de rûnê. Bişopînin. Zêdetir. Ji bo yê gerçekten ez difikirim dibêjim ez ê werim malê çawa xwarinê amade bikim? Ez ê sibê zû çawa kincên xwe amade bikim, rast bikim û xweş bikim û biçim dibistanê? Ez ê çawa spartekên zarokan û ezmûnên zarokan amade bikim? Ez ê çawa perwerdehiyê bidim zarokan? Ez ê dûra werim çawa hêstê zarokê xwe ve têkîldar bim? Ez ê çawa xweş bixwîm, xweş biaxivim, xweş çêkim? Ez ê çawa dilê her kesî çêkim ê dilê min? Hêstên min. Ez dixwazim mînakekî li vê bidim. Kerem ke mamoste xweş dibe. Mamoste. Ez di mamostetiyê de sala yekemîn bûn dibêm. Dibistanê de mamostekî me hebû, rêberê me bû. Dibistana me jî ji sibehê heta çara dewam dikir û di navê de navbera saet 12 û yekê de dema xwarinê hebû. Navberekî. Erê, navber, erê, navber didan ji bo xwarinê navber didan. Wê demê jî ew rêberê me diçû malê. Deheb zarokî wî hebû. Rojekî çû malê û dem qediya hat rû nişt di oda mamosteyan da sekinî got ay min nan nexwar. Çiye malê li zarokê xwe mêze kiriye, li mala xwe mêze kiriye, hinkî îşê xwe karê xwe li hev aniye û vegeriyaye ji bîr kiriye nan nexwariye. Rewşa dayikê ku dişixulin mixabin ev e. Belê. Yani ev mînakekî mezin e. Erê. Va herûtê serê gelek dayik em bijî bêjin. Ev mînakeke mînakeke di nav jiyanê de ye. Mînake di nav malan de ye. Ez ji pir caran çay dagirim diçim karê xwe dikim û têm heta nitêm mêze dikim çay sar bûye direkt direjînim dîsa. Yani ew nabe para min vexwarina çayê. Û mixabin ev ya bîye mîna tiştekî xwezayî. Belê tiştekî Belê, lê ne, lê tiştekî xwezayî nîne. He li wir em hin tişta zêde bikin, hin müsaade bikin mamoste. Me got dê performansek nîne, dayîk performansek nîne, însan jî performansek nîne ji xwe, hîstên wan hene, tevahî kene. Di wir de jî çi lazim e? Ji ber ku te got civakê de dê dayîk di çi hêlê de nin, yani di kîjan rêzê de nin. Belê li wir jî mamoste lazim e dê jî em wek însanek wek mirovê qebûl bikin û piştgirî bidin dayikan. Piştgirî bi taybetî jî em bijin hevjîna wan yan jî mêrê wan alîkariyan gelek. Ji ber ku di navenda malê de belê pir caran navenda malê de yani merkez dê ye rast e ama ne bi tenê xwe nikare her karî Mamoste ez berevajî pirsekî te bipirsim. Belê. Tu wek dayik tu jiyanekî çawa dixwazî? Yanî tu yanî tu dibêjî erê xebat zor e, dayikbûn jî zor e, gilî gazin jî xwe dixin. Belkî dayik bira ew jinekî heşê wan zelal be. Ew jiyanekî çawa dixwazin? Yanî eva tu dikarî bêjî dayikî nexebite malê rûnê qebûl nake. Ê bixebite dayiktî be ê zehmet e. Tu hûn tiştekî çawa dixwazin? Yani ev jî pirsekî muhîm e bi rastî. Ji ber ku pirsekî wisa ye ku dayik di navbera her du tiştan de, du tiştan de dimînin. Dibêjin acaba ez zarokê xwe xwedî kim mezin bikim an jî ez kar berdim çer bikim. Ev pirsa gelek caran tê pêşiya wan jî ji bo wî min pirsî. Rast e. Ez li ser xwe dixwazim mînakek bidim. Mamoste, mevcût şert û mercên her kesî wek hev nîne. Rast e. Lê dêtî min di ewilî de got berpirsiyarî yek e. Mêzekin ev du sê hefte ewil me dît ku di dibistanan de qetlîamên mezin çêbûn. Li ser wê em gelek sekinîn, xemgîn bûn û me li ser jî fikirî wek me di nav venda mala xwe de xeber da, ket li ser xeberan her kes piçûk, zarokên piçûk dest pê bikin ê mezin jî xeber dan li ser vê sekinin got, gotin acaba ev mesele ji bo çi derket holê? Pir tişt. rêzkirin û tiştek muhîm hebû gotin dîsa lazim e ku dê û bav di zarokê xwe de ew têkiliya xwe yê dê û bavan neqetînin, hezkirin neqetînin, teqîbê xwe, nêrînên xwe li ser zarokên xwe bila mesela ew nekin, dûr nexin. Ev tiştekî muhîm e. Lê gava ku ji destê dayikan tê, pêşniyariya min ew e, gava ku ji destê dayikan tê bila navber bidin karê xwe. Du sal. Zêde na. Ji ber ku du sal, sê sal navber gava ku dan mimkun be. Mimkun nebe ji xwe ew şert û mercê dinyayê ne zehmet e. Ew tiştekî din e û gerçekten rêzdariya me ji bo hemû dayik re hene. Em jî bûne dê hêstekî pir ew ke giran e. Biryarekî jî pir giran e. Lê mimkun be bila wilo kin. Bila navber bidin. Zarokên xwe nekin destê yekî xerîb. Bi destê yekî din ve bila mezin nekin. Ji bo çi? Ustad Seyda Bedîuzeman Saîd Nûrsî dibêje, Ez di 80 saliya xwe de min ji 80 aliman ders hilgirt lê mualîmê, mamosteyê herî tesîrlî li ser min, herî bandora wî zêde dayika min bû. Ji ber ku dayik gava ku zarok xwedî dike bi hêstekî Îlahî ve xwedî dike ewî. Ew yekî kesekî din nikare ewî bide zarokê xwe. Mamoste gava ku em ji derve tên pîvandin însan wek însan wek xwendekar zarokên xwe bivêjin mamoste. Em gava ku tên pîvandan belê derve em dikarin bipeyivin. Di dîploma va, di not va, tiştên wilo va. Lê tiştek heye nayê pîvandin, avakirina hindirûn, avakirina derûnî. Ew jî di destê dê de ne pir caran. Ji bo wî yanî banga min ew e bibe bijîşk, bibe mamoste, bibe parêzer, çi dibe bila bibe. Demê dijîtal de bikaribin di mal de bira karê xwe bidomînin lê bikaribin ji bo madiyetên dinyayê avakirina zarokek û avakirina medeniyetek civakek bila paş nexin. Du sal, sê sal ji bo pêşvekirinê di mala xwe de bisekinin. Bila di mala xwe de kêfê xwe mêzekin, zarokê xwe xwedî bikin. Ev ez bawer im bi xêrtir e. Ji bo wê ez çi dixwazim a vê meselê, vê pirsê em hinek dawî bikin. Mamoste, belê dê performansek nîne, tevahiyek e, ew ji însan e, piştgiriya civakê pir lazim e. Ev jî bi çi ve dibe? Lazim e ku em têgihîştinek xweş bikin, bi dayika wana fêm bikin. Bi hişmendikî nû. Hişmendikî nû ve mêze bikin û dayika fêm bikin. Ew diweste însan e, bêxew maye, birçî maye. Rast e. Ew jî însanekê mirovek e. An jî têrê nake. Ev tişta jî heye. Mamoste ew tiştekî mimkun nîne ji xwe. Kê kîjan dayik bêje belê ez bê kêmasî me, ew nabe ji ber ku însan im û diwestim, lazim e ku ez dîsa enerjîkî din hildim, ew jî bi civak Bi nêrîna civak mêzekin. Bi nêrîna civak û piştgiriya di malê de kê hebe pêşî ewilî de bav, dû re ê din lazimê ku piştgirî bidin diyan û em bibêjin dayîk gerçekten kulîlkek in. Bila ewana jî biçin ber tavê. Bila ewana jî avê hildin. Bila ewana jî bêhnek nefesek hildin û neçilmisin. Bi rastî ana heval qal kir ez axivîm ez jî 33 sal xebitîm û di wî demê de di nava wî demê de sê heb zarokêm çêbû. Spas dikim. Dîsa ez bi siûd bûm ji ber ku zarokê min li ba diya min sekinîn dema ku ez dibistanê de bûm. Lê belê dîsa jî yanî ez gava difikirim ana gava heval qal kir wan rojê min hat bîra min dayikê ku dişixulin haydar in ji ber ji ber van pirsa ji ber van xeteraya haydar in ê ku haydar ninin kî ye gelo dayik haydar in lê tişkî naguherin çima ê dora wî haydar ninin mixabin. Yanî hevserê wî ez bêjim civak giş ez civak giş di vî mijarê de bira li qusûrê min nenêrin lê ez civak giş sûcdar dikim di vî mijarê de. Çima yanî xwestekê wan li ser dayika gelek in. Ana heval got em ne makîne ne. Em jî diwestin. Em jî xeterê me jî hene. Dibe ku em jî xeletiyê bikin. Xeterê xwe mirov e. Bi kêmasiyê xwe, bi şaşiyê xwe mirov. Erê. We her wekî din dibî wek robotekî. Em jî xeletiyê me jî hene. Yanî xwestekê we gelek in, temam rast e dayik girîng e lê belê dayik jî hêza wî sînora wî heye. Hêza sînora wî heye yanî sînora hêza wî heye. Em viya bizanibin. Jê re alîkarî lazim e, jê re piştgirî lazim e, jê re em bêjin ê alîkarî herî mezin kî ye? Hevserî wî ye. Di nava malê de ye ji ber ku. Yani ê herî nêz ew e. Ê min erê dayika min ji min re alîkarî dikir lê belê ez gava difikirim hevserê min erê di pir tişta de ji me alîkar bû lê belê ê ku hevserê ku dibên em demokrat in, em wekhevî dixwazin, em di jiyana wan de mêze dikin di polê de dimînin were. Mamoste ez Mamoste ez bawerim zaf gilî gazincê te. Erê çimkî em ana di serê hevokê de ku ez 33 sal min xebat kir li derve. Ev demekî gelekî dirêj e. Ez dema ku li wan rojê xwe difikirim Ez ji xwe matmayî dimînim. Ez dibêm ez çawa ew qas Mamoste ez ê lêborînê te bixwazim. Ana tu wisa dibêjî yanî mêr zêde alîkarî nane jina. Lê belê ana em çawa gihiştine ez jî yanî malbatekê Kurd a mezin bûme. Yanî mixabin ev kêmasiya dayika ye. Mêra wisa ku yanî zarê lewîn em bêjin zarê kurika wisa mezin dikin û nayê bîra min min nanê xwe bi xwe amade kiriye. Çanda me de wisa ye mixabin nixan. Êja tu heya 25 30 salî tu wisa mezin bûyî tu nikarî û ez çawa bêjim û firingîkî hûr bikî yan da hêkekî bikelî tu wisa hîn nebî. Tu tê dizewicî û pîreka te çêdibe û ew jî alîkarî dixwaze ev tiştekî normal e ê tu nizanî tu hîn nebî te nekiriye. Li vir da jî Hinekî bar dikeve li ser dayika. Yanî dibê hûn ê lewê wisa mezin bikin ji bo ku sibê alîkarê û hevjîna xwe be. Ji bo yan jî zavê we yanî tu keçê xwe jî wisa mezin bikî. Vî da tengasê hinekî jî dayikan de heye mamoste ez wî bêjim. Erê erê rast e. Yanî mixabe me wisa mezin kir. Yanî çanda me pir bandor çêdike li ser jina. Yanî jin bi xwe zî viya naxwazin lê belê çand û xwesteka der û dor wisa ye, ew zî li gorî wî rêve diçin. Divê evî xetereyê di cîkî de bixete, evî wisa dewam neke evî çandî. Yanî hinek kes hene gava qala berê dikin dibên ax berê çiqas xweş bûn, cejnê berê xweş bûn, têkiliyê berê xweş bûn, cîrantiyê berê xweş bûn. Wala her tiştê berê ne xweş bûn. Erê ê xweş zî hebûn, ê nexweş zî hebûn. Ev ya di îro jî wisa ye. Rast e. Yani her cî tem, ne cî temam e, ne ca kêmasî Di nûjen de jî hinek tiştê xweş hene, rast e, hinek jî tiştê nexweş hene. Peywira dayika çi ye li vir? Peywirekî gelekî girîng e. Dayik tiştê ku berê xweş bûn, ewana divê di malbata xwe de dewam bikin. Lê tiştê ku nexweş bûn, Ewana bi re dewam nekin, yanî nekin mîrasa xwe ya ku ji zarokê xwe re dihêlin. Ew ya di wî zincîra ne baş divê biqete di cîkî de. Ew zî peywira bi piranî ê me ye. Çima ê me ye li ser pişta me ye? Ji ber wê yekê ê herî zêde bi zaroka re dem derbas dikin em in. Dê ne, rast e. Yanî dê pêşî zarok di zikê xwe de hildigire. Dawiyê di berka xwe de hildigire û bi heta mirinê di dilê xwe de hildigire. Ji ber wê yekê dem em pir herî zêde zarok bi dayika re dema xwe derbas dikin. Heta sala şeşa pêşî gava ku pitikin hêna 24 saet li badiya xwe ne. Ne wisa? Û dawiyê berîkî de berîkî de di wî demê de kêmasî çêdibe lê Mirov were bibe 70 salî jî ku diya wî li dinê be dîsa bi wî ve zeliqandiye. Ne wisa. Ji ber wî yekê yanî erê vî barê li ser pişta jina ye bira jin di vî tiştê nava civakê de ku ne baş e ew ya ji nava jiyanê de jê bibe Lê belê diviya de jî alîkarî ji jina re lazim e. Bin. Yanî bi Ya bi wî zimanê yanî hîn bin. Yanî hem jin û mêr û zimaneke nû xwe re ava bikin ji bo alîkariyê. Bi rastî mamoste ana te qala berê niha kir tişta ku ez diheyrim ev e û berê tu zanî malbatê me Kurda bi taybetî jî zarokên wan zêde bûn deh, danzdeh û bi dayikek tenê bes û teva jî gilî gazinê xwe jî nedikir. Ê niha em dêna xwedinê diwestiyan ez nabêjim zehmet. Mirî gazinê wan pere nedikirin. Ya jî em wisa bêjin. Lê belê dikaribûn mezinkirana ma. Erê, erê. Yani ew tişta jî ew pêk dianîn. Ji xwe dayik dayik bûn pêk anîniya jî alîkî ve. Bi rastî jî pêk tîne. Îca niha zarokek yanî ev navbera em bêjin ha 20 sal 30 sal ewil zêde neketiye navberê û zarokek yan du zarok bi taybetî dî yek du du zêdetir hinekî em bêjin nimûne mane yê ku zêdetir dînin gelek diwestin. Ê zanebûn pêş va çûye agahî pêş va çûye ana telefona xwe dikarî û qed neçî li ser doktor jî her tiştî zarokê xwe hîn bî. Yan jî tu tiştakî dixwazî mesela diya min û bavê min xwendinê nizanbûn. Tu tişt nizanbûn li ser em bêjin ser zanistiyê. Lê belê heft zarok mezin kirin. Hefta jî xwend. Yê niha hemû em bêjin dê û bav xwendene, zanin jî, teknolojî pêşva çûye, jiyan jî pêşva çûye. Lê belê zêdetir gilî gazincê xwe dikin. Sedema vî çi ye? Minekî berê û niha berewardê hev bikin sedem çi ye? Yanî ji alî teknolojiyê ku em biaxivin, Belê. Tiştekî wisa ye teknolojî erê li ser civakê erêniya wî jî heye lê pê re neyîniya wî jî heye. Yani erêniya wî heye ji ber ku cîhan nêz kiriye, zanebûn nêz kiriye. Evana erênî ye, rast e. Lê hinek rîsk û xetereyê wî jî hene. Evana jî neyînî ne. Di vî mijarê de divê heçî ê gihîştî yanî ê mezin Mezinê civakê mînakekî baş bin ji zaroka re û ji ciwana re. Ez dixwazim mînakekî di vî mijarê de bidim. Kesekî hebûye yanî ji ber alî pirtûk û pir xwendinê ve navdar bûye. Yanî bi hezaran pirtûk xwendiye. Ji ber wî yekê Ji ber vî nav yanî ji ber vî girîngiya wî gazî kirine di bernamekî de wî mêvan kirine jê re gotine yanî ev ya tiştekî xwezayî nine te çawa ewqas pirtûk xwend di mala te de me dît qasê pirtûkxanekî pirtûkê te hene te wana giş xwendiye ev bandora çil ser te çêbû ku te ewqas xwend. Qal dike dibêje ez gava piçûk bûm min dest bi dibistanê kir roja yekemîn ez ji dibistanê hatim mamostê min spartek dabû min min pirtûkê xwe lênûskê xwe derxist û min dest bi sparteka xwe kir dayika min jî pirtûkekî girt li ba min rûnişt û pirtûka xwe vekir heta ku spartekê min qediya ew jî ra nebû roja duyemîn her tim Çawa ez rû diniştim ji bo Sparteka, ew jî rû diniştin û pirtûkekî digirt destê xwe. Roj derbas bûn, hefte derbas bûn, meh derbas bûn. Ez xwendinê hîn bûm. Gava ku min mêze kir, dayika min pirtûkê berevaj girtiye. Nizane bixwîne. Dayik nizane bixwîne. Lê belê Yanî dibe ku ew sebî saetkî rûniştibe, nîv saet û nîv rûniştibe, du saet rûniştibe ji bo sparteke, ew dayik acisî nake, rû dine û vikî vala li hundirê pirtûkê dinêre. Ew wî dayik, zarokê wî dayikê dibe navdarê pirtûk û Ser xwendinê. Zer yanî bi hezaran pirtûk xwendiye. Bi nizanbûna xwendinê viya bi ser ketiye. Yani mînak ji boy zaroka lazim e. Em heta êvarê bêjin êdî bes telefona xwe deyne, êdî bes deyne wî tabletê, spartekê xwe çêke ev ya yanî zarok ana pispor dibêjin ku zarok erê nêrîna wan baş e lê belê şîroveyê wan pirê cara ne baş e. Ew li tevgera me mêze dikin. Ew li gotinê me mêze nakin. Em gava tiştekî pir car dibêjin êdî tesîr û bandora wî namîne. Davên pişt goyê xwe. Heta em dibêjin di gokî re dikeve di goyê din re bawer bike nakeve wî goyê jî êdî. Rast e Ji ber wê yekê em tiştê ber çav ji wan re girîng e. Erê, Tiştê erê. gotin şîret mamoste tê dest di zarokê min jî ye ez heman tiştê ez jî dijîm. Divê em bikin. Teqez. Pedagog dibêjin hûn zarokê çawa dixwazin ji mezina re dibêjin hûn zarokê çawa dixwazin divê hûn wisa bin. Ku hûn wisa bin bi xwezayî ê zarok jî wisa bin. Mamoste siheta xweş em navbereke muzîkê bidin paşê me dewam bike. Spas. digerî li nav hozana. Bu kilamek digerî li nav hozana. Wer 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 berxê min wer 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 emrê Saet xweş malê ava. Mamoste Rezan em îja hinekî werin li ser mijara te te got û bi çavê performansê dayika dinihêrin. Dibê dayik çawa di zarokê xwe binêrin? Yani ewna jî bi çavê performansê zarokê xwe binêrin yan jî ji bo miroveke qenc bigihîjinin bi wî çavê zarokê xwe binêrin. Dayik civakê amade dikin. Belê. Ev jî pirseke pir bi cîh e. Ez wî bêjim spas. Dêtî Dayikbûn û mamostetî tekîldarê hev in. Yanî me got serî de dayikbûn mamostetî yeke jî. Ji ber vê yekê gava ku em zarokê tînin cîhanê em hem dayik in hem jî mamoste ne da ku em hem înşayekî karakterî dikin hem jî ew amadehiyê heyatê dikin. Mêzekin gava ku heyat dibore û em pêş ve diçin bi temen ve pêş ve diçin em hê jî zarokê xwe difikirin. Dibêjin acaba em di heyatê nebin zarokê me bikaribe xwe xwedî bike an na? Wê serkeft be di heyatê de an na? Ji bo yî belê me em dikarin beşa yekem de me hinek li ser hêstê em axivîn lê vêga lazim e ku em hinek li ser meseleyên teknîk jî biaxivin. Li ser rastiyê, Ser rastiyê, ser rastiya jiyanê. Gava ku em di hundirê malê de nin. Zarokê me lêre ne. Mamoste te hêja got dayikên berê belkî heft zarok Belê belê deh zarok 12 zarok belê gelek pêk dianîn belê zehmetî hebûn gilî gazînê dayikan jî pir hebûn belê belkî mamoste got pere nedikir dikir ew em dikarin ew jî rast e mamoste gotinê we tev jî rast ne zî bêjî belê yani li hewşa malê de zarok bi hev re dileyîstin derva dijîn derva dijiyan û ew jî karê wan hêsan dikir ev jî rastiyek e. Anha cuda ye. Ji em werin li ser wê meseleyê mamoste. Ji bo ku gerçekten bira hişê hevalên me jî dayikên me jî zelal be. Em ji zarokên xwe re di mal de odeyekî taybet amade dikin. Odeyekî di amade dikin û em di zarokê xwe re dibêjin gava ku tu ketî odê derî lêxe. Zarok jî piştî hin demê dibêjin tu nikarî bikevî oda min. Tu jî derî lêxe. Tu jî derî lêxe. Bê destûr neyê. Mêzekin zarok piştî demekî şûnda ger em rêkî rast nedin ber ew dibe mamosteyê diya xwe. Lê mesele ew nîne. Ez dê me. Ez dayîk im. Ez ê bikevim oda zarokê xwe. Ez ê çentê zarokê xwe jî vekim û di hundirê çentê zarokê xwe mêze bikim. Dîsa em bûyerên ku dawiya demê de bû em ewî bînin fikrê xwe, ne hewceyê ku em zêde li ser bisekinin, lê bi taybetî bila ew ji me re bibe mînakek mezin. Ez ê bikevim oda zarokê xwe. Ez ê çentê wî jî mêze bikim. Ez ê telefonê wî jî mêze bikim. Rastî ev e. Mamoste ez yan mamoste me û dikevim dersa pola pênc, şeş, heft û heştan. Tam zarokên xwe hinek gihîştine, hinek fikrê wan hêdî nû nû çêdibe lê zarok in yanî. Lê vê dema nû da, wê cîhana nû da keçik û lawikên hatine 22 saliyê xwe jî hêj dibe bibin hê hê zarok in, hişê wan zarok in. Ne li bilaşê xwe, ne ji bo işte canê xwe zarok in, lê di hişê wan hê zarok e. Hin care mesela mirov tê 25 saliyê xwe hê dîsa zarok e yani. Ji bo wê me got dê wek mamostekê di nav mala xwe da jî lazim e ku zarokê xwe amadeyê jiyanê bike. Telefon hildaye destê xwe. Zarê wê telefon hildaye destê xwe kîjan dikeve kîjan platforman. Dikeve kîjan li ser înternetê çi temaşe dike. Ciyekî bê sînor e. Ciyekî bê sînor e. Heh zor spas. Di wî hîl de ez tiştekî bêjim. Ev destek dirêj e. Tu dikarî destê xwe tiştê dirêjê tiştê baş jî bikî. Tu dikarî destê xwe dirêjê piştê tiştî ne baş jî bikî. Tiştê xirab jî bikî. Zarok tiştek fêm nakin ji bo wî me ji wan re gotiye zarok. Em çima dibêjin zarok? Ji ber ku têgihîştina wan hê negihîştiye yanî çê nebûye. Başîtî û nebaşî baş e baş nizanin. Belê nizanin. Ji bo yê lazim e ku em ji wan re bibin rehberek yanî bibin rêberek wek dê belê dê wesfek tenê nîne di pir wesfan di hundirê xwe de dihundirîne. Ji bo wî lazim e ku em bibin rêber. Zarokê min dîsa di oda xwe de çi spartek çêdike, çi dinivîse, çi hês dike em jê re hem bibin dê. Hem bibin rêber, hem bibin mamoste, hem jî bibin heval. Ji bo wî gerçekten dêtî tiştekî ez bêjim profesyonel e kêmasiyê wî belê hene. Me got em super nînin kêmasiyê men çêdibe. Lê çi ji destê min were, çi ji destê min bê lazim e ku em bikin ji bo zarokên xwe em ê paşê dûra bişînin dibistanê. Yanî ê ku guhê xwe nede min Zarokê min guhê xwe nede min, guhê xwe nade mamosteyê xwe jî. Ev li ser hevaltî ez dixwazim tiştekî bibêjim. Di dema modern de, di dema nûjen de tiştekî ji me re gotin. Gotin ku ji zarokê xwe re bibin heval. Ev tiştekî gelekî girîng e. Erê hevaltî em qebûl dikin lê belê di vî mijarî de hinkî zêde gav hat avêtin. Yanî Anha zarok Mamoste wê pîvanê direvînin ez wisa Yanî zarok ana dibêjin hevalê me gelek e em ne hewcedarê heval in em hewcedarê dê ne bav in bi rastî jî yanî ê ku zarokê zana ne ev ya tînin ziman ku em jî bifikirin erê yanî hevalê zarokê me gelek in lê dayika wan hebikî ye. Dayika wan, bavê wan hebikî ye. Ji ber wê yekê erê hevaltî zî temam li ser kîja mijarê yanî bira zarokê me karibin bi me re her tiştî biaxivin. Çi pirsgirêkê wan heye bira bi me re bînin ziman. Em nebêjin na, nebêje a ev ya eyb e, ev ya te çawa fêdî nekir te ji min pirsî. Xetere ev e. Ji ber vî aliyê ve em heval bin. Lê peywira me ya sereke dayikbûn e, rêberî ye. Yanî ev ya însan hinkî ji ber çav dan alî. Ev profesorekî hebû Atalay Yörükoğlu, pedagogekî gelekî navdar bû ku miriye Xwedê rehma xwe lê ke. Di pirtûka xwe de dibêje, digotin ku zarok dema ji diya xwe çêdibin hinekî mezin dibin, dibêjin diya min her tişt dizane. Hinekî mezin dibin û diçin dibistanê dibêjin erê diya min her tişt dizane lê na na tişt dizane lê mamosteyê min zî tişt dizane ne tenê diya min. Hinekî jî mezin dibin dibêjin ez jî hinkî tişt dizanim. Hinek mezin dibin dibêjin wele dê û bavê min û mezin hinek tiştan nizanin Dema dibin ciwan dibên wala vana tu tiştekî nizanin her tişt ez dizanim. Lê dûra dibin kal mamoste dûra temen zêde dibe dûra dibêjin belê dayika min û bavê min gelek tişt zanibû. Diguhere dîsa paradokseke mamoste. Di vî nûjenê de pirsgirêkek çawa ye ev Atalay Yörükoğlu vî pirtûkê qasê 30 40 sal berê nivîsandibû. Anha Zarok hêna di dibistanê yekemîn de ye dibê ez her tişt dizanim û dê û bavê min tu tiştekî nizanin. Mixabin ew çêbûye. Ji ber vî teknolojiyê. Mamoste ser vî ez dixwazim pirsekî li we her duya jî bipirsim û dikarin hev zêde jî bikin. Fermo. Ev kêmasiya otorîteyê girêdayî çi ye? Yan jî otorîteya dêtî jî bavtî jî em dî li ser gihîştina zaroka em diaxivin. Bi taybetî jî qewlê te ve berê dihatin 15 16 salî digo wele dê bavê me zêde tişt nizanin. Lê êdî destpêkê de dibê zêde tişt nizanin. Em yani 5 6 salî dibêjim. Rast. Ev em hinekî vî pîvanê direvîn ev hevaltî û bavtî dêtî yanî em rola xwe tam nizanin. Sedema vî otorîteyê bêotoritebûnê çi ye? Ji bo civakê jî bêotoritebûn Çi xeterê xwe re dîne? Kerem ke. Li gorî min ana dêwtî û bavîtî em ev qasa dibêjin tiştekî girîng e ji alî zarokan ve, ji alî malbatê, ji alî civak ve. Lê belê perwerdeyiya dayik û bavîtiyê em naynin bîra xwe. Ji bo ku erebe û ajotin perwerde dixwazin. Ehliyet didin me ne wisa. Ji bo herî tişta ji bo mamostetî em diçin bi sala dixwînin. Lê ji bo dayîtî û bavîtî yanî perwerdeyîkî mixabin tune ye. Û me çi pêşê xwe dîtibe em gorî wî dewam dikin. Kesê ku dixwazin xwe perwerde bikin erê hinkî çalakî dikin, pirtûka distînin, dixwînin, bername temaşe dikin. Lê di vê de jî ez dibêm hinekî xeterekî heye çi ye? Pirtûkê ku tên weşandin an tên xwendin bi piranî pirtûkê. Biya yanî ne ê me ne li ser ê ana gava din min qal Ne gorî çanda me ye em wisa bêjin. Ne gorî çanda me ye. Yanî Erîk Fromm gava ku ez Dînamîkî me cuda ne yê wan cuda ne. Erê ez dema ez pirtûka Erîk Fromm dixwînim erê tiştê gelekî balkêş û gelekî xweş gotiye lê belê hinkî tiştê wî yê ku gotiye Rasteqînê wî ye, ne ê min e. Ew kulîlk ne kulîlkê vî axê ye. Erê. Ew kulîlk ne kulîlkê vî axê ye. Erê. Yanî di çanda min de derbasdariya wî tune ye bi rastî. Ji ber wê yekê divê ha çareserî çi ye? Pirsgirêk em zanin pirsgirêk çi ye. Em gişt nava wî pirsgirêkê de ne. Çareserî çi ye? Çareserî dîsa perwerdeyê ye. Tedî qalibekê ye dibê serê her tiştî perwerdeyî. Tamam. Di vî mijarî de zî serê her tiştî perwerdeyî lazim e ji me re. Perwerdeye çi? Ê dê û bav a. Yanî dê û bav divê gava ku hên nebiye dê û bav dibê wî perwerdeyê bibîne. Di serî de bi zanebûn zarokê xwe mezin bike. Yanî di viya de zî ez ê bibêjim barê herî giran li ser fermî daye, saziyên fermî. Yanî bi saya dibistana û wekî din ew têr nake. Bi saziyê sivîl jî divê em hewl bidin, em piştgirî bikin ji fermî re. Bi çar alî ve divê em vî mijarê xwedî lê derkevin û em vî barê tenê li ser hikûmetê an dewletê nehêlin. Bi sazên fermî jî em yek bi yek, ferd bi ferd divê em vî barî Xwe bikin binê vî barî, destê xwe bikin binê vî kevirî. Çima? Ji ber ku ev ya pirsgirêka me giş e. An ez zarokê xwe ez bibêjim o min peywirê xwe hanî cî, zarokê min gelekî kesên baş in. Ê zarokê min ê her tim li ba min nebin, ê derkevin, ê ji min dûr bikevin. Dema li erebê siwar bin, dema bi yekê re têkilî bikin, zarokê min Tenê peywira min zarokê min ninin. Em herçî ê mezin em divê zarokê hemî bihesibînin. Em xwedî li gişa derkevin. Ê cîranê xwe ê yanî heta ê ku zarokê ku ez wan belkî di jiyana xwe de qet nebînim jî ez divê xwe peywir bibînim ji bo wan zarokan jî. Çi ji destê min tê bi civakî bi hev re divê em civaka xwe bilind bikin, pirsgirêkê xwe çareserî bikin. Saeta we xweş. Mamoste li ser bê otorîtebûnê ez nikarim zimanê min jî nas birayê re. Baş ziverî. Kerem kin. Belê mamoste spas. Otorîte tiştekî muhîm e. Yani em bikevin ku ka Hewce ye an na? Hewce ye. Belê, kerem. Hewce ye bo çi em hinek li ser wê bisekinin mamoste. Wext guheriye em di cîhana nû de dayik jî hinek dî çi bifikirin wê çi bikin ew jî hinek şaş kirine. Di ewil de bi rastî karê dayika diyar bû. Belê. Diyar bû yanî xwedîkirina zarokan, hezkirina zarokan û teqîbkirina zarokan tiştek neyê serê wan a. Wisa tiştekî xwezayî, tiştekî normal, tiştekî hêsan yan tiştekî însan çawa wê were xwedîkirin, dayik peywira xwe bi kar dihatin tînin. Lê vêga donema nû de, cîhana nû de em dibêjin pirsek heye. Însanek, mirovek baş An însanek, mirovek, zarokek serkeft di hêla dîplomayê de yanî em kîjan dixwazin, di ewîlê em kîjan dixwazin. Ez wiha difikirim mamoste dê bila karê xwe bi kar bîne. Dewlet bila karê xwe bi kar bîne. Mamosteyên polê, mamosteyên dibistanê bila karê xwe bi cîh bîne. Her kes ortê de Navberê de pirsgirêkek heye, di wê pirsgirêkê de her kes çi dikeve ser wan a? Para xwe. Para xwe hilde ji xwe di navberê de di navê de pirsgirêk şaşî namîne bi rastî. Dê belê otorîteyekê jî lazim e ku bibe otorîteyek jî. Yani zarok ez ê zaroka min lazim e ku diya xwe pir hez bike, dayika xwe pir hez kirine, bi hêzkirin lê bila bitirse jî. Bila dibêje mînak ez dereng werim malê wê diya min hêrs bibe. Hêrsbûnekê çawa zarok bitirse û neyê malê hêrsbûnekê wisa na hêrs hêrsbûnekê ji hezkirinê tê. Ji hezkirinê tê. Yani tiştek were serê min wê diya min bitirse. Mîna çawa mamoste em Xwedê nabînin. Min ê wî bigota. Em Xwedê. Hez dikim, pir hez dikim. Tirsa me jî ji hezkirinê tê. Em dibêjin belkî ew razî nebe. Belkî ew mesela ji me bixeyde yanî. Qayîl nebe. Qayîl nebe yanî dibêjin teşbîhê devel xete tune ve min mînakê da. Zarok jî her wiha yanî ji xwe ji canê me caneke zarok. Em nebaşiya wan naxwazin. Ji bo wî lazim e ku ew jî baş bizanibin dayika min, bavê min çi dide ber min, çi dibêje li hêla saygı yani em bêjin rêzdarî, li hêla hurmetê, li hêla şefqetê, rehmetê, fedakariyê, sebrê çi rê dide ber me ez ewî teqez qebûl bikim, qebûl bikim. Li vêga çawa dîsa ez dibistanê de mînakek dixwazim bide mamoste gava ku dê û bav tên li cem me dibêjin çima matematîkê wana, fenê wana pir ew kin kêm in kêmasî ne Em di malê de şerê evî dikin, evî karî dikin û zarok digirî û diçe oda xwe derî li ser xwe de digire û dikeve nav telefona xwe elhasil ez dibêjim ew karê we nîne. Ew karê mamosteyan e. Belê hûn piştgirî bidin hevdu ber zarokê na. Pişt zarokê de biaxivin, serê xwe bidin bikin yek yanî fikrê xwe angorî wî hereket bikin, tevger bikin lê gava ku zarok tê holê Hûn ji hev veqetin bila dê dêtiya xwe bike mamostetî ê dibistanê qesta wî dikim mamostetî jî bila mamoste jî bila mamostetiya xwe bike yanî otorîta dê di gerçekten hundirê zarokê de lazimê ku dest pê bike û belav bibe derdorê zarokê. Saeta xweş mamoste 5 deqî me maye û em gotinê wê dawî bigirin. Kerem kin ji bo dayikbûnê, ji bo dêyê, ji bo civakê, ji bo em bêjin têkiliya zarok û dê hûn çi difikirin kerem kin. Hevoka min a dawî ev e ku bi rastî di veterê de dayikekî werim xeyî got bav pişt e lê dê her tişt e û ew dibe ku ji alî zarok ve Wisa ye lê ji alî cîhanê ve û ji alî civak ve zî kesekî navdar heye navî ez dibêm William Ross Wallace erê helbestvanekî navdar e dibêje ew destê ku dergûş dihêjîne bêşîk dihêjîne Landik. Erê. Cîhanê digêrîne. Ew dest cîhanê digêrîne. Yanî ez dibêm di nava vî hevokê de giringiya dayik bi her hawayî tije dike, bes dike. Em ji bo dayika bi civakî piştgirî bikin Lê belê perwerdehiya dayika zî em ji bîr nekin. Ana pirsgirêka me ya sereke ev e mixabin. Mixabin. Û wirda tengasikî mezin jî heye înşellah. Yê ew jî çareser be wisa bêjin kerem kin mamoste sê deqê we çar deqê we heye kerem kin. Zor spas. Mamoste bi rastî dayik çiqas bi hêz bin Zarok ewqas bi hêz dibin. Zarok jî bi hêz bin, civak bi hêz dibe. Ez ji dayikên xwe yê delal re dibêjim, zarokên xwe pir hez bikin. Hezkirina xwe jî nîşan bidin. Ew da jî mesela dayik hin kêmasiyê wan çêdibe. Em nizanin zêdetir xwe nîşan bidin, hezkirina xwe nîşan bidin. Bi tevgerê, bi ziman. Belê bi tevger, bi ziman, bi hezkirin. Mamoste bi desta, bi hembêzkirinê her tiştî. Mamoste berê gelek kêm bû. Yanî hezkirin yanî ew kêmbûn em hemû jî em di xwe de jî dibînin. Di nav malbat xwe de dibînin. Lê belê ew kêm bû niha zêdetir e. Lê belê dîsa encam ne gorî dilê me ye wisa bibêjim. Ew jî ez bêjim. Ew jî bila a dawiyê be. Dîsa Îbn Haldun tiştekî xweş dibêje. Ji ber ku toplum bilimci ye yanî bi rastî ji bo Filozofekî filozofekî pir pispor e. Dibêje gava ku hûn bixwazin mirovek, însanek, karakterek înşa bikin, xwe newestînin. Xwe biguherînin. Yanî gava ku dê jî em jî em xwe biguherînin, zarokê me jî me mêze dike, angorî xwe tevger dike, angorî xwe xwe pêşva dibe. Ji bo ez dibêjim di mal de mînak gava ku derî lê da Mînakek pir bi ez ê ew bidim yan di nav civakê de bidim. Gava ku derî lê dixe dê banga zarokê xwe dike. Dibêje cîrinar re bêje ez ne li mal im. Mixabin. Zarok di navenda malê de hînê tiştên nebaş dibe. Ji bo wî lazim e ku em bibin mînakek baş, em bibin mînakek herî delal ji bo zarokê xwe. Da ku bila zarok tiştê nebaş di navbera di navenda malê de nebînin, gotinên nebaş, dîtinên nebaş bila nebînin, ew jî ji bo me, ji bo dayikan meseleyeke mezin e, peywireke herî yekem e dikarim bêjim. Ez jî bi wî wesîl dixwazim daxwazekî bibêjim yan jî diakî ez bawer im ji bo dayika dia herî xweş, daxwazekî herî xweş û tu carî êşa zarokê xwe nebîn. Amîn. Amîn. Înşallah Xwedê em bêjin tenduristî hem bide zarokê wan hem bide wan. Gelek spas dikim mala we eva mêvanên min îro mamosteyê perwerdehiyê malbatê Havva Mut gelek spas dikim mala te eva Xwedê ji we razî be em roja we dîsa jî pîroz dikin. Mêvanên me yê dinê mamoste Rezan Yalçin Çoban mêvana me yê dinê biborînin min dîsa şaş kir. Mala we ava gelek spas dikim roja we jî pîroz dikim dubare dîsa. Û stranbêj Emîne Yît, mala te ava, roja te jî pîroz be. Xwedê ewladê te jî te re bihêle. Wisa bêjin muzîkjen Gökhan Yiğit, Îsmaîl Kabaci hûn her bêjin dest û dilê we sax be, mala we ava. Belê bînerên ezîz mixabin em îro jî hatin dawiya bername xwe. Hefta pêşeme dîza heman saetê de em ê li gel hev bin. Heya hefta pêşeme bînin di nav xêr û xweşî de, bibînin di nav aramî û tenduristiyê de, bibînin di nav jiyaneke bi kurdî de. Xatirê we dem baş. Eman dilo, eman dilo, ji derdê yarê ez bûm kulo, canê eşqê avê dilo, dil û kezev te bû kulo, yar bû gul ez bûm bilbilo. Eman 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 dilo, eman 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 dilo, ji derdê yarê ez bû kulo, canê eşqê avê dilo. Eman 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 dilo, eman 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 dilo, ji derdê yarê ez bûm kulo, canê eşqê avê dilo. Li nav bexça me şûrê ket, por wek herî li ber pê ket. Canê min ma û dilêm pê ket, dil wek tirjî.